Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser rola ciwanan her wiha ya jinan di koçkirina pêxember de. Ji xwe mêvanê xeleka me heye, mêvanê xeleka me Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî ya Sûriya. Em jê dibêjin Şêxê me tu bi xêr hatî bernama me, bernama Ol û Ciyan. Tu û temaşevanê me tev dê di nav xêrê de bî înşallah. Spas. Gelkî bi xêr Şêx Mihemed El Qadirî, em bi xêr hatina te dikin di bernama xwe de. Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî ya Sûriya. Ji xwe şêxê min wek got me daxuyanî, mijara me rola ciwanan her wiha rola jinan di koçkirina pêxember de silavên Xweda lê bê çi bû? Di koçkirina pêxember de rola herî giring yan ciwanan çi ye? Bi navê Xwedayê Yezdanî Dilovan, silavê giranbuha ser canê Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam, birayê wî şandê Xwedê û Pêxemberê Xwedê û heval û hogirê wan ser riya rastiyê heta roja qiyametê. Amîn. Rola a herî mezin ya ciwanan di koçberiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam him paristina Pêxember, him alîkarî, him peydekirina pêwîstiyê jiyana Pêxember aleyhîsselatu wesselam û hevalî wî Ebû Bekr Sidîq di vê hicretê de. Ji xwe ku ne ji wan xorta ba û ji wan keça ê qehreman ev hicret, ev koçberî bi ser nediket. Him ji paristinê wek me got û him ji pêdiviyê û tiştê ge hewce bû di vê hicretê de. Ebû Bekir Sedîq zarê wî, keçê wî bi her tiştê xwe ket xizmekariya vê hicreta han. Lê gava ge em bi firehî jî binerin qehremaniya Îmam Elî çaxa ge di şûna Pêxember aleyhî selatû weselam de xew kir, raza. Ji xwe weke em dibêjin pekrewanê zindî bû. Yanî tişt nemabû ge wî bikujin lê Xwedê Teala ew emir daye. Em gelkî berfireh biştexilin ez bê mijarê te jî înşallah wê dagirtî bin û tije bin. Lê bê alîkariya wan ciwanan ev hicret bi ser nediket. Rast e. Yanî li gor ku em fêm dikin ciwan in. Ê ku li dora Hezretê Pêxember silavin Xuda lê û rolekî giring û mezin lîstin. Lê belê ew ciwanê wek ku te anî ziman bi Pêxember re bûn. Silavin Xuda lê çawa beşdarî avakirina dewleta Îslamê li Medîna Munewwer bûn? Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji xwe ge em zanibin Bey'et el-Eqebe el-Ula, Bey'et el-Eqebe el-Saniye weke êge pê re alîkar bûn, êge çû wî himêz kir li wê de alîkarî jêr peyda kirin, ew ensarê Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam bûn. Ji bo mafê wan winda nebijî ew weke em dibêjin hêlînekê ji dewleta îslamî re çêkirin li wê derê û yê koçberê ê ji Qureyş bê hek kesê gi Pêxember eleyhîsselatu wesselam ez dibêm pirrê wan xort bûn yanî ê koçber bûn pirrê wan xort bûn zilamê bi temenê mezin. Koçber nebûn lê yê xort bi Pêxember aleyhîsselatu wesselam hinek pêşiya wî çûn û hinek ji xwe em bêjin Ebû Bekr Sedîq û yê bi wan re jî çûn û şebabê Îslamê ê muhacir çûn Medîna Munewwer. Destpêka wê Pêxember aleyhîsselatu wesselam çi kir? Em zanin wan kir birayê hev, xweşk û birayê hev bi ehlê Medînê re. Û avakirina ya dewleta Pêxember aleyhîsselatu wesselam rastî giraniya xwe davêt ser muhacirîna ji ber çima nêzîkî wî bûn, pêr jiyana xwe derbas kiribûn. Pêxember aleyhîsselatu wesselam 12 sala bi wan re bû, exlaqê Îslamê weke dibêjin ferdê Îslamê tune bû ji pêvî weke em zanin Li mêj bû. Şehadetu en la îlahe îllallah û enne Muhammed Resulullah û li mêj bû. Bi wan li mêj dikir. Ew eşkenca û ezaba ku dîtin bi Qureyş re û tezîba ku dîtin di riya Xwedê Teala de ewa ya giş giranî ku wê hebû. Pêxember aleyhîsselatu wesselam daymen ne ku merivê wî bûn ya eşîra wî bûn na li Medînê jî giraniya mezin, avakirina dewletê, şandê xwe, Hêzê xwenî leşgerî weke dibêjê erkê mezin davêt ser wan. Rast e. Erê şêx me got ciwanan an xortan rolek pir mezin di koçberiya pêxember de silavên Xweda lê lîstin. Lê belê ji rola ciwanan di koç Kirina pêxember de silavên Xweda lê dersin bi sûd hene. Ka dikarî bînê ziman ji me re? Belê. Ji xwe dersa yekîmîn ku her tişt divê bêdengî çêbê. Yanî sirriyet çêbibe. Ew gava pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji Ebû Bekr Sedîq re got, ji Îmam Elî re got, ji zarê Ebû Bekr re got. Lawkê Ebdullah û keça wî Esma, keça wî Aîşe radiyallahu anha. Wê çaxê em çi sûdê distînin, çi derza em distînin ki her tişt divê bêdengî çêbibe heta bike armancê xwe û berhem jê derkevin. Dûvre ki qehremanî û pekrewanî û fedekarî çênebe di çi gavê de hek koçberî be, hek şoreşek be bi ser nakeve. Yanî ku Îmam Elî raneza şûna Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam û ew kufarê ê li ser deriyê wî sekinî bûn ji bo derbas bin û her kê şûrê xwe lêxe, guwa nekira ji xwe wê vala derketa û mumkin e tiştekî dî çêbiba lê ew qehremaniya û fedekariya Îmam Elî mere jê fêm bike mere Çi qaysî armancê me bilind be û hêja be, divê me re nenere. Canê xwe, malê xwe, xwîna xwe, zarê xwe tevî fedekarî bike. Wekî Ebû Bekr Sedîq jî me re mafê wî jî bi çav ber çav bistînî yanî. Xwe û malê xwe û keçê xwe û lawkê xwe tevî kir xidmeta vê koçberiyê. Ji loma gava ge çû em pê zanin sê roja ma di xar sewr de heta ge av li ser xwe zelal kir kes nema zanîbû wê here ku ji bo îca tîcaha xwe ji ber ge kesî nizanîbû wê here Medîna Munewer. Ebdullah ben Ebî Bekir ew jî xort bû temenê wî biçûk bû çi dikir ew ya erkê wî muhimeta wî digo ulûmê kufara li Qureyş Digeriya bê çi dibêjin, çi muamere dikin, çi kompla li ser pêxembera çê dikin û ê bi ku diherin, diçû dawiya şevê ji wa re digot û vedigeriya fecrê malê. Esma û Aîşe ji xwe deng ji wan derneket û û weke rolekî pir mezin lîstin. Yekî êge Ibn Fuheyra êge pez dibir Jêr di dot ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam ew jî xort bû û şîr dida wan sê roja di di xar sewr diman weke em nas dikin yanî berî gi herin îca diriya Mekkê dibajon. Pir însan in ev qehreman bûn. Însan in weke xwîna xwe dabûn riya Xwedê Teala canê xwe dabûn. Divê mere dîs sûnda sûda feyda a herî mezin. Gava riya rastiyê, riya Xwedê û Pêxember aleyhîsselatu weselam, riya merovatiyê gi mere bajo, mere li tişkî nenere. Rast e. Ê baş e. Em dibêjin ew ciwan in yan xort in gênc li dora pêxember silav in Xuda lê. Îro ro xortê me yê îro. Wek bi çawa dikarin waş xwe bikin mînak û bi kar bînin. Me got gava gê xortê me hek keç be hek xortê vegerin li dîroka Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam, koçberiya wî, çi eşkence li li Mekkeyê dixwar berî koçber bibe, fedekariya gi me qal kir ji xorta û ji keça, bera bînin bîra xwe. Çi namakî pir giran û mezin hebe ji Xwedê Teala bê, ji ji însaniyetê be, weke şoreşa me îro ro li me li dar xistî li Rojava rastî mînaka şoreşa herî bilind û herî merovatî û herî rastiyê ye û mînaka şoreşa Pêxember Muhammed aleyhîsselatu weselam li Medînê eyn ew e. Ew dîmen e, ew sûret e. Ji ber ge mafê her kesî dê ye, ji ber ge mafê her ola û baweriya dê. Bera binerin bê ew xort û keçê di dema Pêxember aleyhîsselatu weselam çawa kirin, bera ew jî îro ro li xwe binerin. Çima wê wê xortê me wê bifikirin û ramanê wan wê balî Ewropa dihere, koçberiya Ewropa. Na. Bera li ser welatê xwe bisekinin ji ber gê namak pir mezin û erkek pir mezin di stê wan de ye. Gava gê bû demê koçberiyê, koçberiyekî herin gê sûdekê jê bikin. Gê welatkî ava bikin. Gê tişkî bi dest xwe xin, destkeftiyê wan hebin. Ne gê mere here bihile li dewletê din û mere tune bi, bi zimanê me tune bi, ola me tune bi, nasnama me tune bi. Ev îro em ji xort û keçê xwe re dibêjin, koçberiya gi çê bibe, divê wek Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, Men kanet hicretuhu îlallahi we resûlîhî fehicretuhu îlallahi we resûlîh. We men kanet hicretuhu îla malin liyeksebehu ew imraetin yenkuhuha ew tiştên din fehicretuhu îla ma hacere îleyh. Em ji xort û qîzê xwe re ev cara siya dobare dikin, bira û gava gî bifikirin bi koçberiyê ka hedefê wan armancê wan çi ye. Rast e û tu dinerê jî ola îslamê gelek guhdan daye mijara xorta. Belê rast. Mijara ciwanan. Rast. Tu dinerê gelek ayetin pîroz di derhema vê mijarê de hatine. Innehum fityetun amenu bi rabbihim. Rast e, cezakallahu xeyren. Û tu dinerê jî Pêxember aleyhî selatu weselam gelek quwetî li me dike ku em xortaniya xwe têxin xizmeta razîbûna Xuda de. Lora dema xortanî demek giring e. Rast. Lora xwe pêşeroja me xortê anan e. Yanî em ê bi oxira xwe de biçin. Ê ku şopa me de cihê me dagirin xortê me ne. Yanî û tu derî jî ola îslamê deriya Qur'ana pîroz de, deriya quwêtiya quwêtiyê pêxember de silav li Xuda lê gelek quwetî li xorta kirine û em dixwazin ji xwe tenekî ji wa bînê ziman şêxê me. Rehme li dê û bavê. Ji xwe pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye el xeyru fi şebab. Û me got Xwedê Teala gava li Eshabil Kehf re dibêje dibê innehum fityetun amenu bi rabbihim we zidnahum huda. Yanî fitye ji deh salayî heta 15 salayî. Ev temena wan e. Wexta dibê semi'na feten yezkuruhum yuqalu lehu Îbrahîm. Gava ew pûtik ya Xwedayê xelkê şkenand. Nas kir feta bû emrî 12 salî bû. He. Îro dibin 22 sal û dibin 32 sal û nikarin xwe biguherin, ramanê xwe biguherin, hinkî tişkî nû têkin jiyana xwe ji aliyê qencbûnê û rastiyê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gelkî weke îhtîmam dida xorta, keç bana, xort bana, digol xeyru fî şebab, digo ya gulam ela uellimuke kelîmat, yanî. Weke dibê balî xurta diçû û digot divê em ser wan ava bikin. Heta gi meselen riya heşa pîstiyê ser wan qut kirî gotî ya meaşire şebab men istata'a minkum el-ba'ete felyetezewec fennehu egaddu lit-terfi we ehsenu lil-ferc femen lem yestati' felyesum. Yanî gelek weke riyê qenciyê û riyekê ku ji ber xerabiyê bigire Pêxember aleyhissalatu vesselam wan tewcîh dikir. Û hek em zanîbin meselen Usama ben Zeyd 15 salî bû wî teyîn kir ser ceyşê misilmana gişî. Maşallah. Xitiyarê wan 15 salî bû. Maşallah. Kir rêncberê wan kir se çikê wan komîtanê wan. Pir mînakê Muaz ibn Cebel emrî 20 salî bû gelkî xortekî nazik bû û Pêxember aleyhî selatû weselam hecê dikirê wî şand Yemenê wî kir qadiyê Yemenê tevî ge em zanîbin. Mus'ab ibn Umeyr jî wek wî şehîd ket. Xortê di rola lîstin di aliyê Pêxember de aleyhî selatû weselam pir mezin bûn. Em ana ge em nas bikin Pêxember 40 salî bû dawa hat û 50 salî 52 salî çû Mekkê ji xwe sahabiyê wî bi temenê xwe jê biçûktir bûn. Yanî giş di qonaxa û e şebabê de bûn, di xortaniyê de bûn. Ev ê îhtîmama Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ê baş e şêx, ji xwe zaten xeleka me di beş e. Beşek jê rola ciwanan ya xorta di koçkirina pêxember de me nas kir. We gotî me pênc pirsin giranbuha û zêrîn me ji cenabê we kirin û we bersivek sivikî xweş we da beşdara. Lê belê ana me bên beşê me yî di duwa. Rola jinê di koçkiriya pêxember de silavin Xwedalî. Di koçkiriya pêxember de rola herî giring ya ku jinê lîst çi bû? Bi ziman anî û ji xwe min kin got ji ber ku min pirs heye em zanin. Wek me got keçê Ebû Bekr Sidîq her du. Esma Zatun Nîtaqeyn ji xwe di wê hicretê di navê bû Zatun Nîtaqeyn. Çima? Ji ber ku weke dibêje xwe girê dida bi nîtaqekî. Di kember bûn. Di kember bûn. Yek bejna xwe girê dida û a di pê xwarina Pêxember aleyhissalatu vesselam û av û tedî çikê avê girê da bû Zatun Nîtaqeyn. Aîşe jî ji xwe pîreka Pêxember aleyhissalatu vesselam Ummuna Aîşe ew jî weke dewrekî lîst ku ilmê tê de hebû jî lê weke de'mekî jî ji Pêxember re bû aleyhissalatu vesselam bi pişta wî bû. Esma dibû çaxa şev derdiket. Ebû Cehil jî însankî pir edaweta Pêxember dijminayat kir û însankî pir nebaş bû, dilê wî hişk bû. Dibê Esma wê derkeve, jêr bê tê here ku? Dibê ez narim derkê te çi jê yî? Dibê ka bavê te û Muhammed bi ku çûn? Nabê pêxember. Ka bi ku çûne? Dibê ez nizanim. Wexta dibê ez nizanim dibê sewtakê lê dixe guhê wê çirîne. Guharê wê jî dere. Û yanî derbekî xurt lê dixe dêşîne, deng jê dernakeve Esma Zatî Nîtaqeyn binta Ebû Bekir Es-Sidîq keça wî û û dimînî jî heta gidirin dîsê xwarinê ji Pêxember aleyhî selatu weselam e û ji bavê xwe re dibe wilo dike û bi vî halî jî ha halê hemleyî jî e derdikeve ser êge em çûn em çûn me xar sewr dî ji me re gotin wê çaxê 2006 şa dijî Go bilind e û dûr e û rê nakeve ser û çawa? Welleh me dixwar nedî em herin. Rastî. Maşallah. Te nas kir? Yani temenê me jî xor bû. Beş hevalê me go em narin û dûr û ew ê. Ê çawa keçek emrê wê li gor dibêjin 23 sal bû Esma bintu Ebu Bekr Siddiq û bi halkî jî bi halkî giran jî ne sivik ev weke dibêjê rol dilîst û diçû û ew dikir. Rolekî pir qenc û giring lîst. Û lîst. Di riya hicretê dijî Ummu Ma'bed Ummu Ma'bed jî wexta Pêxember aleyhissalatu vesselam û Ebu Bekr Sidîq jî çûn cem wê û piştî zilamê wê hat Ebu Ma'bed jêr got min zilamekî wilo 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 dî jêr got ev ev Muhammed e aleyhissalatu vesselam. Wî wê û zilamê xwe îmanê Pêxember aleyhissalatu vesselam anî. Rast e. Jinan çawa teyî avakirina yan dikarê bêjê dema ku pêxember wê koçber bibe. Bêguman wê plansazîkê ji xwe deyne, wê xwe amadekarî bike. Lê jinan çawan beşdarî plansasiya plansaziya û amadekariya koçkiriya pêxember bûn? Aleyhissalatu vesselam. Ji xwe jinê muhacirê bi pêxember aleyhissalatu vesselam gelek ji wan man li dû mêrê xwe û hinek ji wan jî hicret kirin koçber bûn bi zilamê xwe re. Êg weke dibînin Amir ben Ebî Rebîa Amir ben Rebîa dibêjina wî pê re bû du carî di hicreta Hebeşê de û di hicreta Medînê de dev ji mêrê xwe neqeriya got ez bimirim ez bimînim ez ê bi te re bim. Qehremaniyekê ev jî. Ana mere dibê wela pêxember gava em çûk bûn gava pêxember ji Mekkê çû Medînê. Ê me çi di xeyala me de yî? Weke ji Qamişlo çû Hîmo. Erê. Ya weke ji Amûdê çû Tilhebeşê. Erê. Mewlû biçûkanî mewlû difikirî. Wela pêxember aleyhissalatu vesselam derket Hacirî ji Mekkê çû Medînê. Bes wexta me çû Medî ji weke Qamişlo Helebê ya bi meşê û bi sitariyê û ca bi dû ketine ku wî bikujin û çûne heta li ser ew xarê han sekinîne û suraqa gihayî wan wê wan bikuje. Ev tiştê giş çêbûn. Di di vê zehmetiyê de jinê sehabiya hevjînê wan dev ji wan neqeriyan. Ê ku li cem kafira bû ji xwe sebir kir û heta rê pê ket hacirî çû. Jinekî sehabiya digo derdiket ji dervî Mekkê û digiriya ser mêrê xwe û digo ka bi ku diçûyo ew çû bû wek dîna li ser zilamê xwe hingî hezkirin û qenc bû jê jina wî ew jî zilamê wî ew jî ji zilamê xwe qenc bû. Dibê yekî muşrik hatiye hingî hingî dîtiye di sê roja înkê digiriye ev jin got raştiye wê biriye. Biriye wek nêzîkî Medînê û vegeriyaye. Yanî weke fedekarîkê, weke wefedarîkê bi van jina re hebû pir xurt bû. Ê erê ew ew wek gotî ew fedekarî. Belê. Ya ku jin pê rabûn. Belê. Di dema hucr koşkeriya pêxember de, hucreta pêxember de silam li Xwedê lê. Dikarê hînî ji wa bînê ziman? Me got Esma bint Ebî Bekr Sidîq, Aîşe, pîreka Amir ben Rebîe, em bêjin rastî bi nav nekirine ji ber berê ew çikaya jin pir nedihat zimana. Elegî tiştê mesela Nana Nuseybe El Mazinî ye bi qehremaniya xwe ew ê hatî naskirin. Em bêjin pîrekê Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam Ummu Seleme ew jî Hacirî bi Ebû Seleme Tilhebe Tilhebeşî. Hebeşê. Hebeşê. Û gava Medînê jî bi bi Ebû Seleme re çû. Ummu Seleme pîreka Pêxember aleyhissalatu vesselam. Tedî ca Ebû Seleme çû rehmetê Pêxember aleyhissalatu vesselam wê li xwe meher kir. Ew jî weke rolekî mezin di wê hicretê dît û û sebir da dida pîrekê em bêjin hevjînê êg koçber bûn sebir dida wan weke ber dilê wan dida hebûn. Yanî rastî jî wek ane titînê ziman şêxê me yanî dema koçberiyê demeke zehmet e. Belê. Yanî dijmineke wek gotî tu di bin çavdêriya wî de ye li te digere ku derfetê li te bîne te tine bike û tu jî wek gotî tu derfetkê zêrîn ji xwe dibîne ku tu ji xwe wê derfetê zemtî xwe bike bê goman wek got te anî ziman ji Mekkeyê hetanî Medînê û em vegerin hinganê belkî îro ro tirimbêl tiyare peyde bûne hesan bûye lê belê hinganê gelek zehmetî û zor û zehmetî hebû. Rast. Lê belê jinan çawa ew zor û zehmetî borandin? Bi baweriya herî xurt. Ana jî heta îro rog em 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 wilo rastîkê bêjin di nav civaka me de jin her û her baweriya herî xurt li cem wan e. Ne bes di diyanetê de ya. Ana bine di di tevgera me de, di di partiya de, di di çi de bî ew aliyê baweriyê li cem wan xurttir e. Ji loma wê çaxê çi bi serê wan dihat tehmûl dikirin. Yanî va me bi ser ziman anî gi sewte xwarin û heşa belkî tif jî kiribe ew kiribe li ser wan bi halkî diçû heya jora îro ro em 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 dixwer nabîn derkevin bi qonaxa dimeşiyan bi roja tî û birçî ma ti îstîrahe û met'em li ser ya ti nebûn ê koçberiyê ew jinan ê gi bi zilamê xwe jî çû û ê gi ma heya gi mewqeet Bedir çêbû xeswet Bedir jî hinkî bi dû wê de gihan zilamê xwe hinik ji xwe em bi ziman bînin Pêxember aleyhissalatu vesselam te dî Îmam Elî şûna xwe hişt dibê wê çaxê piştî wî çi jinê gi karî bûn û çi zarê gi hebûn û weke bêje sozê pêxember û deynê pêxember jî eda kir li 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 Mekkê û ew jinan bi xwe re birin bi xwe re birin Medîna Munewwer. Rast e em dîsa jî dersin bi sûd ji rola jinê di hicreta Hezretê Pêxember de silavên Xuda lê. Em çi karin ji dersna jê sûd bigirin? Em berî her tiştî mere berxwedanekî pir mezin bêhempe mere li li gor nama ge em pê radibin li dinyayê. Çima em dê name ji ber gî her tiştê qenc, her tevgerek, her bawerîk, her olik xwe rake, xwe ava bike divê qehremanîk hebe, fedakarîk hebe, divê sebr hebe, divê însan ji çi rêvêberiya riya rast jê tê xwestin bike. Ji te re bê rûnê rûnê, ji te re bê meş koçberî tê koçber bibe. Ne îro ro em ji miletê xwe re bên koçber nebin û em dîwara datînin em koçber nabin û la lil hicra û ne ew û em dibînin mixabin yaw zengînê me berî feqîrê me baz dide. Erê rast. Çima ji bo çi? Yaw bi hezarê donimê wan hene îro kesî wan nemayî li vê derê. Ê gi bi milkê wan ê wê feqîrî belengaz welehî welatparêz bûna wî zêdetir e û ew ê tê. Bira zengînê me dilê xwe negirin, qencê wan jî hene. Lê çima ev name min got Rîsala Agê hek bi dawî hatibe bernama me? Na wextê me heye şêx. Wextê me heye tamam. Em karin ji xwe re hinkî ew bikin. Nexem em ser koçberiya Pêxember aleyh salatu vesselam diaxivin û rola xorta û rola jina tê de. Nexem lê tiştekî namak me heye, ermancikî me heye ge em bigihînin temeşevanê xwe. Yanî ew Pêxember aleyh salatu vesselam ew qa ezab li Mekkê dî û sebir kir û ew û hevalê xwe û jinê wan û zarê wan û ê ku şehîd ketin Sumeyya ca Emmar ew kuştin, bavî yî kuştin xeniqandin. Ew feqîr sebran ale Yasir fe enne mew'idekum cenne. Ka sebra me yaw? Mena xwe baweriya me bi tiştê em dikin sist e. Hektin ne bi sist e. Ê ka ev koçberiya me ka îro koçber ya bo em çima koçber dibin? Ev feqîrkê gelê me êg ji ji Efrînê hatin û êg ji ji serê Kaniyê hatin û û girê Sipî hatin bi zoriya dijmina ji xwe koçber bûn û hatin vê derê. Îro ro gerek em jî wek kê bin? Wek ensara bin. Xem nake mane te got em dirûsê em fêde bikin sûd jê bigirin. Îro ro wa koçber koçber birayê xwişk û birayê me hene û her tiştê wan çûne û ka hatine li vê derê îro ro bin konkanê. Kes ji me çûye ji têrê me ji ji orte em çûn elhamdulillah me li wan pirsî û li gor çika me me alîkarî bi wan kir û gava ji mizgefa ji ew bes ka berdewamiya vê alîkariyê û lêpirsînê heye li cem me. Îşê me ji ji berpirsa û ji ji ewa tune, ji rêxistinê tune. Ew herî rêxistinê teqsîr nekir kêm masî nexistinê. Insan wek insan îro ro wek em birayê me heg ola wan çi bijî û pirê wan em zanin misilman in. Bes ê me wexta bibe alîkarî û wexta bibe gimere bi merovatiyê binêrê gerek mere ferq tîne. Ev sûda di hicretê de ev e koçberî, koçber va di nav me de ne. Ka em ensar in eceb. Eceb me xaniyê xwe bi wan re pehr kiriye. Me gepa xwe bi wan re pehr kiriye. Mixabin heg heb jî pir kêm. We gotî illa ma rehîma Rabbî ke wek milê rêxistinê îdara me zatî li gor Qisûrî nekirin li gor derfetê xwe. Nexistinê de. Lê wilo gotinek cewherî te anî ziman ke wek milet bi civakî ka çi rol lîstin di derhema va birayê me van kesên me ku ji welatê xwe bi zordarî Bi kotekî koçber bûn we gote anî ziman. Keskî ji me xaniyê xwe li wa bi nêvî kir. Keskî ji me malê xwe bi wa bi nêvî kir. Kesek me bi rola xwe keya mirovayî yanî we gote anî ziman illa ma rahîma Rabbî. Lê wilo min pirsek ji te kir. Min got çilo jin karîbûn wan astengayiya Di dema koçberiyê de biborîn te got ji bahweriya zêde. Zêde rast e. Yanî bi rastî jî got ez na te hebe şêxê min. Yanî û te got jî te got jin bahweriya wê xurt e. Di her tiştî de. Û di doza xwe de got xwedî bahwer be hetanî bi ser nekeve ji ya xwe venagere. Rast. Ev ji we gotî danek xwe dayiye. Te çi anî bîra min? Dema ku Pêxember silavin Xuda lê di şeva Îsra û Me'racê de, dema ku hilmek xweş hatê de, got birayê min Cibrîl ev hilma çi ye? Got ev hilma maşita û zarokê wê ye. Te got anî ziman, te got hingî baweriya jinê xurt e. Dema Firewn. Erê, dema ku maşita wextê ku şeh ji destê wê dikeve, pora keça Firewn şeh dike, şeh ji destê wê dikeve. Dibêje Bismillah şeh ji erdê dikeve destê wê de. Keça Firavun jê dibêje te qeweta bavê min dît? Dibê bavê te çi feqîr e? Ev qeweta Rebbê Îzzetê ye. Qeweta Xwedanê erd û ezmana ye. Dibê ma çima qey Xweda ji bavê me pê ve hene? Dibê bavê te mirovekî, ebdekî, feqîr e, zelîl e, rebenê ma li ber hêza Xwedayî çi tê ziman? Dişê gilê wê dikê dibêje bavê xwe dibe wela maşî ta halo dibêje. Wek gotî Fîrawn jî wek gotî metirsî ji behweriya maşî ta dît. Rabû û banê kirê ji ya xwe vegir got ez ji ya xwe venagirim. Tî ew beroşa zeytê germ kir wek beroşê me yî danûka û ana û mestir. Agir di bin de dada û zeyt kire tê de wek gotî ew zeyta sor bû û zarokê wê anîn bi rêzê kirin. Ê ewilî ser wê zeytêr girt, ji maştar got, Go ez kî me? Got tu Fîrewn e. Go ma ez ne Xuda me? Go haşa got tu Xuda be. Ji ya xwe vegir, ez ji ya xwe venagirim, ew kuraya kire zeytê de. Ê di duwan jî bi vî awayî ê siya ê pêçekê bû. Ji wek gotî jinbêza diya wî derxistin û tu dizane dayîk dilsoj e. Wek gotî dilê wê bi ser wê zaroka wî ya pêçekê ve ye. Dema ew zaroka ya birin wê ser wê zeytêr bigirin bi çikî melûl bû majîta. Bi çikî melûl bû keze be. Rast. Dibê bi qedreta Xwedayî pêxember dibêje aleyhî selatu weselam. Dibê bi qedreta Xwedayî wê zarokê di wê pêçekê de bandiya xwe kiriye. Got isbirî ya ummah inne mew'iduna el cenne. Em jî ji gelê xwe dibêjin. Belê. Sebrê bikişînin. Belê. Wek gotî rojin xweş bi rê de ne. İnşallah bi qeweta Herî piştî reşê rewşen tê wê serkeftin serkeftin di dawiya karê me de be. Em ê bi ser bikevin û em ê wek gotî bişne dam nêzîk ne dûr inşallah. Lê belê hicreta pêxember şêxê me. Selatu weselam belê. Hicreta pêxember çi bandor li jiyana jinê kir? Jiyana jinê hat guhertin. Wexta gel Mekkê ji xwe di bin eşkencê de bûn, bi sirriyet bû, nikarîbûn ew îbadatê xwe, tiştê ku ji wan tê xwestin bi cî bînin. Gava ku çûn Medîna Munewwer serbest bûn. Bûn rêberê xelkê qebîlê ji dervî Medînê dihatin, diketin Îslamê. Wê çaxê jin Di camiya mizgefta Pêxember eleyhîsselatu wesselam hebûn. Ti carî jin ji dora Pêxember eleyhîsselatu wesselam vala nebûn. Di mizgeftê de, di cihê Medînê Kuba Pêxember eleyhîsselatu wesselam jin li dora wî bûn. Ew rola mezin ji wan berfire bû di Medîna Munewwer de wek me got. Û hinek jin bi qehremaniya xwe hatin naskirin, hinek jin bi weke îlacê nexweşa û îlacê birîndarê misilmana dikirin. Jin weke dibêje em bînin Xensa jî şaîre bû li cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Yanî çi hek em Umuna Ayşe ji bîr nekin muftiya Îslamê bû. Pêxember aleyhî selatu weselam digo dînê xwe nîvê dînê xwe jê bistînin. Wexta ayeta Xwedê Teala wa îza seeltumuhunne meta'an feseluhunne min weraî hîcab yanî weke lê vegerek bûn ji misilmana re diçûn cem jinê pêxember diçûn jinê wan dihatin cem pêxember wek ewa mucadîle yanî vekirî bû ev îro ro sînorê ge ge xelk danîne xelkê misilman ne îslamê û ne pêxember Muhammed aleyhîsselatu weselam ew sînorê teng Ji jinêr tune bû. Jinêr jinê hevpehra bi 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 her tiştî de bi siyasetê re, bi diyanetê re, bi heta daketina ayata jî ji bo wan dihat daketin. Nîqaş pêxember re aleyh selatu weselam dikirin. Yekê go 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 ya Resulallah la ara el-Quran ew la ara rabbuk illa yezkur el-rical ma balu nisa. Go hema her tişt Bi zimanê mêr tê gotin di Qur'anê de. Ev heta vê dozê jî pêxember kirin aleyhi salatu weselam. Çima qala mêrat bi qala jinana bi tedî ew ayeta innel muslimîne wel muslimat wel mu'minîne wel mu'minat wel qanitîne wel qanitat heta 11 zeker û unsa dibêje. Nêr û mê sifatê wa dibêje. Men amila salihan min zekerin ew unsa. Me anî bi giştî gava li li Mekkeyê Rewşa wan tiştik bû, gava hatin Medînê jî azatiya xwe pir dîtin. Pir dîtin û xwest ji exlaqê pêxember û nirxê Îslamê him ew jî têgihaştî bûn û him wek em dibêjin derfetik pir zêrînî vebû him ji zilama re hin ji jina re li Medîna Munewer gi bi erkê xwe rabin gi mafê xwe bistînin. Û wek îro ro. Belê. Qîzê me. Belê. Yan tu karê bê jin bi tebahî. Belê belê. Çawa karin wan jinê li dor pêxember silavin Xuda lê di hicretê de. Belê. Di koçberiyê de ew astengayî kişandin, ew zor û zehmetî kişandin, ew fedakarî kirin. Jina îro, di dema îro de çilo karê we ji xwe re bike mînak? Kirine mînak. Yanî ez ji bo nava nebêjim, ji nava nebêjim, êge em ji wan bên yadê û em dirin destê wan jî û destê wan hêjayî jî ge em maç kin. Ji ber gê Ew pekrewanê me û şehîdê me xwedî kirin. Her bijî ji te re. Tu dibêjî dayikê şehîda. Dayikê şehîda e. Em jêr bin dayê û em dirin destê wan. E. Di temenê me de nijî. Hûn kûf in ge em herin destê wan. Çima? Ji ber ge ew qehreman xwedî kirin û ew riya rast û gava yanî ana ez dibêjim heyecan mir çêdibe. Çend dayikê me me dîtin cem şehîdê xwe dibê deh lawê me hebana min ê me di vê riyê dibida. Ev riya a pîroz, ev riya rastiyê, ev riya rast a Pêxember Muhammed aleyhi salatu weselam û ne wilo bana rastî em deqakê ne ez û ne tu me nigavê xwe bavêta bi vê tevgerê re. Bi em vekirî dibêjin, em heşkere dibêjin, em ne ji kesî tirsin û em ne hesabê kesî dikin. Û ne em xwe bi keskê şelav dikin. Na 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 na. Ya rast em dibêjin. Erê wele. Ev jinê gi îro ro daykê şehîda, xweşkê şehîda, jin hevjînê şehîda ya ê gi dimînin wilo bi sebir û zarokê wan xwedî dikin û ser riya bavê wan î şehîd ew xwedî dikin. Ev jina na hêjayî gi mere deyne ser serê xwe. Û ew jina çekdar, şoreşger. Ah, em ê bihatana wa te jî hingî tu ket heyecanê. Erê Xwedê wekîla. Ev ê gi hîn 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 sax in bi xwîna şehîda û bi rihê şehîda û bi wan qehremaniya û hîn di weke dibêjî di moziya de ne û hîn di belkî kesê wan ev 20 salê wan wan nedîne, 15 salê wan wan nedîne. Em di sûret de ne em zanin bê çi dibe û çi nabe. Ew keçana hêjanê melyona û xortê gi îro ro baz didin ji welat û dirin. Ka ka ev li ku ye û ew li ku ye? Rastî. Mixabin yanî keçê me wek te got mînakê ê Pêxember aleyh selat weselam nana eynî wan mînaka heye û em nabên li wa zêde kirî eynî ew mînak hene di jiyana me de. Wek got ziman halê wa dibêje hage xort neyên vaye keç em bes in. Belê rast. Bese koletî serfiraz em diçin. Her bijî seyda. Belê şêxê me. Her bijî seyda. Her bijî ji te re jî em gelekî spasiya te dikin. Bi rastî jî te îro te wilo hestê me jî labetand û te xeleka me zengîn kir. Em gelekî spasiya te dikin. Gotina te yî dawî berî xeleka me bi dawî bibe. Em dibêjin ji miletê xwe re ji xwe bera em cihekî gi dayim xweşiyê têxin dilê wan. Rojên pêş de tu xeterî li ser cihê me tune, bira ji zimanê min bigirin qet û hek xeterî hebe jî ji xwe me qala ana me qala keçê xwe nî qehreman kir û me qala şehîdê xwe kir û dayikê şehîd a û em qala baweriya xwe dikin, em ê ser xaka welatê xwe bin, ya li jor bin ya li binî bin. Divê tevdî vê biryarê bidin. Jin û mêrê me di vê biryarê bidin ya na welat namîne û em jî namînin. Gelek spas şêxê me. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Ez jî dengê xwe tevayî dengê şêxê xwe dikim, Şêx Mihemed El Qadirî serwerê Terîqa Qadirî ya Sûriya. Ez dibêjim Birayê me xweha me. Hege em xwedî bawerî bin û em xweda doz bin û em li doza xwe xwedî derkevin, ê go me bişkînê tune ye, lê şertê wê go em li doza xwe xwedî derkevin û em piştgiriya hev bikin û em bi destek bin, hinganê wê riya azadiyê, wê deriya azadiyê ji xwe re vebe. Bi hêza Xweda, bi hêza xort û keçên me yê qehreman, belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din, hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamû aleykum û rehmetullahî teala we berekatûh.